Belê şopînerê Dirbêsî FM her dem û dema xweş be. Niha jî em we re ne bi mijareke pir girîng. Weke hûn dizanin di dîroka 2015 de di 26 ê çileya 2015 de piştî berxwedana 143 rojan ya hêzên Yekîtiya Parastina Gel û Yekîtiya Parastina Jinê hêzên hêza şiteyên DAIŞ'ê têk çû. Niha jî dîrok xwe dubare dike di eyn rojê de di eyn mijarê de û di eyn demijmêrê de di demijmêr sisê kêm deh deqan de lê vê derbê li bajarê Hesekê bi saya hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku di bîstê çileya 2022 yan de çeteyên DAIŞ'ê yên şaneyê wan ê razayî êrişî girtîgeha Xiwêran kirin da ku çeteyên ku tê de hatine girtin tê texmînkirin ku bi 5000 çeteyan e da ku wan birevînin. Niha jî em nav kolanên Dirbêsiyê ne ku em nas dikin gel çawa piştgiriya hêzên Sûriyeyê Demokratîk û hêzên ewlekariya hundirîn dikin. Merhaba şer. Merhaba serçavam xêr û selamet hatine. Çawa yapo? Sabe spas ji rodara were ve we derfet dabe gam biştexilim were bi vê îzaha were. Em dikarin te nas bikin apo? Ez Evdirehman Welî bajarê Dirbêsiyê me. Ez ji Hara Şerqî me. Dikare ji me re behsa ev bûyera ku li Hesekê qewimî ku niha Qesedê bi ser ketî li hemberî şaneyê DAIŞ'ê tu ser wê çi ji me re dibêjî? Tiliya Tirka tê de heye, tiliya çeta tê de heye. Dixwazin ev welatê me aramî dixwazin xera bikin û do rizgar kir kêfa me gelekî hat. Yekemîn wek berî heft sala rizgara Kobanê bû ji van çetana, ji van qirêjana. Teban çi miqiwanan tê ê di mentiqeyê de giş birayê me ne, çi ereb be, çi kurmanc be, çi fille be. Belê apo rast e. Apo wek tu zanê gerek niha jî gel derkeve li nav kolana parastina xwe bike, alîkariya hêzên xwe yê ewlekariya hundirîn wan bîne. Hûn jî derdikevin gelo di danê şevê wan de hûn alîkariyê bi hêzên ewlekariya hundirîn bikin? Belê em derdikevin di beş in, beşek heta yekê Şevê yê beşek heta ber sê sibê yê ewana hêzê me yê Qesedê di û para û ewlakariyê di di çebel de ne dibê em jî alîkar bin me hinekî mecbûr dî dibê em elm bidin ya em wan girtin bidin. Belê saeta we xweş be. Ser çavê me spas ji we re. Merhaba şer. Alek sağ ser çav. Em dikarin te nas bikin apo. Ez Xalid Mamo min ji bajarê Dirbêsiyê. Bela apo ji xwe em zanin ku piştî ev êrîşa şaneyê DAIŞ'ê niha jî xelkê navçeya derdikevin bo piştgiriya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi hevkariya hêza parastina cewherî derdikevin nav kolanên xwe û parastina xwe dikin. Gelo hûn jî derdikevin nav taxê xwe hûn parastina xwe dikin yan na? Em her kes parêzvan in. Em her kes ne yanî ne mercik in û çek li milê min be. Ez anha li cehda bi şevê bi rûyê wextê ku ez kesekî dibînim ku bi rûyê wî girtî be ya ez dibînim ku ino wek ez karkirekî li vî bajarî ez îsal 20 salê me li vî bajarî me ez hemû kesî nas dikim. Ez dibînim yek di cehdê re wextê ku dimeşe ez rengî wî biyanî dibînim xerîb dibînim ez ban dikim ez dibêm were tu çi dixwaze heger ku tu tu cînan dixwaze tu nas nake tu pirsa malbat nadike tu nas nake ez ji vî bajarî me ka ji min bêje ez ê te bibim malê wan. Bi siyaset bi zanebûn ji bo nak te dî wilo li hemberî min jî dernekeve Tu nerê carna ez bi erebî bi yekî re diştexilim, tu nerê bi kurdî li min vedigerînî. Yanî inu dibêje ez kesê vî bajarî me, ez ji vî welatî me. Wextê em ji em pêr diaxivin bi zanebûn, em jêr dibêjin Xwedê giravî hela rûçikê xwe veke ez te nas bikim lo wela tu çi ciwanekî çi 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 têgihîştî yê. Hela rûçikê xwe veke ez te nas bikim lo. Hemû kes, hemû însanê welatparêz çi kurd çi ereb bi vî rengê hanê çeka herî mezin ev karê wilo bî. Belê apo saeta we xweş. Xweştir bi spas. مرحبا خالد. اهلين وسهلا. كيفك؟ الحمد لله. نقدر نعرفك خالد؟ آه اسمي ليلى حمدو حاج علي. ايه خالد. خالد مشان الحدث يلي صار بالحسكه وانتصار قواتنا قوات سوريا الديمقراطيه قدام عناصر داعش، شو بتقولي مشان هالشيء؟ اقول الله ياخذهم ان شاء الله ويقصف عمرهم والله يحيي. Rojava خلصونا منن والحمد لله نحن بألف خير الحمد لله والله الله يعطينا عافية. إيه خالي مشان شو بتقولي مشان العالم مشان يحموا نفسه كيف الواحد بده يحمي نفسه ويحمي بلده ويحمي حارته؟ صح الواحد يدير باله على حاله واذا شاف احد غريب اجى لعنده لازم يخبر اسايش عليه مشان بلدنا تكون بامان. ايه خالي الشباب يلي بحارتكم يطلعوا بالليل يحموا شوارعهم يعني يحموا بلدهم. من الصبح الاولاد والاساويش كلهم يحمون الحمد لله احنا بالف خير. ايه خالي يسلموا. الله يسلمك الله يوفقكم ان شاء الله يديمكم ان شاء الله. مرحبا. مرحبا استاذ شعبان. شاوي. صعب اخوي تعالى وبسترين. Apo em dikarin nas bikin. Ser çava ez Esmetê Hec Heznî ji Dirbêsiyê. Ser çava Apo. Apo ji bo vê bûyera ku li Hesekê qewimî ku li Hefsa Hûyran ku şaneyê DAIŞ'ê êrîşî girtîgehê kirin û niha jî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi ser ketin. Tu çi ji bo vê bûyerê dibêjî? Min berê gotî û dîsa ez ê bêjim. Barkî giran bû li ser vî ser dewletê alimê gişî ne ser Qesedê, Qesedê bar jêr sivik bû. Û ez ketim bawerîkê wê serkeve û serketina me gelkî zû bû. Çawa em li Kobanê em serkeftin, serkeftina me xurt bû, li vir jî wilo bû. Û gava Rûsya deng dernexist û dewleta rejîmê deng dernexist, me nas kirin û hereka pir ji Tirkiyeyê û ji vir e. Û em gora vî hawî bûn û Qesedê tim pişta me jê xurt e û em gelkî kêfxweş in ana di vî hawî de. Serkeftina me pir baş bû û dewam nekir gilkî. Yanî gava li cîkî diba li dewleteke xurt baje di deh roja û 15 roja 20 roja xwe danedikir me şehîd danîn ez nabê me şehîd dananîn. Şehîdê me jî em ê gora şehîdê xwe bin û inşallah em ti kêmaniyê jî nakin. Û jê pê ve ez ê çi ter bêjim mesela ana di vî bajarê me vir jî jî em Em eva Zihara Xerbîm, em çar pênc cîran dora hevdûn, em êvarî derdikevin yan tim em dernakevin, êvarî carna xortê me jî derdikeve, em jî carna derdikevin, em dimînin heta saet 11 12, xortê me jî dimînin heta saet sê û çarê sibê jî û em reca dikin ji her însanekî rêbera baweriyayê bi şexsê xerîb neyê, însanê xerîb hat van dera gerek hewiya wî bixwaze, gerek wî nas bike. Belê apo saeta we xweş bê. Ser çava gelkî bi xêr û silamet. Belê şopînerê Dirbê CFM ji xwe me nas kir ku no milet bi tevahî derdikeve parastina xwe dike, parastina taxa xwe dike, parastina malbata xwe dike. Ji xwe em hêvî ne ku her kes derkeve parastina taxa xwe bike û parastina bajarê xwe bike. Vê kêliyê de bi xatirê we û huner şad û bextewar bin.